Ofîsa rêxistneya giştî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya rewşa rêxistinê û pêşhateyên siyasî bi giştî gotûbêj kir. Binpêkirinên derheqê gelê Kurd ji encamên operasyona Tirkiye leşkerî gengeşe kir. Roja pênşemê 28 mijdarê 2019 Ofîsa rêxistneya giştî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya civîna xwe ya normal ya mihanel bajarê Qamişlo li darxist. Têde rewşa rêxistinî û pêşhateyên siyasî bi giştî gotûbêj kir. Operasyona Tirkiye li Rojavaya Kurdistanê û binpêkirinên derheqê gelê Kurd tên encamdan gotûbêj kir. Dê destpêka civîna xwe de Ofîsa rêxistneya PDKSê rewşa rêxistinê bi giştî li hemî deveran û rewşa siyasî û pêşhateyên niha bê taybet serêka Nîyew Girêspî ji encamên operasyona Tirkiye û grûpên çekdar û binpêkirinên derheqê welatiyan de dizî û talankirina mal û milkên wan gengeşe kir. Herwiha hewlên aliyên pêwendîdar ji guhertina demografiya siruşta deverê hatin gengeşekirin lê ser rêkeftinên dawiyê di navbera Amerîka û Tirkiye de herwiha Rûsya û Tirkiye û ser derencamê wan rêkeftinan hat rawestandin. Dê civînê de PDKSê nerîna xwe daxuyanî û got ku pêwîst e aliyên navdewletiyên xwedan rol bê taybet Amerîka û Rûsya ta bi Tirkiye jî kar li ser sivikirina azarên gelê Kurd lê deverên wêrankirî bi taybet vegera derbideran bo malên wan bikin. Herwiha got jî divê kar li ser vegerandina aramiyê li wan deveran werekirin. Laliyekî din Ofîsa rêxistina PDKSya giştî çalakiyên PDKSê û NKSê yên girêdayê opozisyona Sûriyê diriya Komîta Destûrî re yan jî yên girêdan îtilafê û helwestên NKSê û çareserkirina pirsgirêkên ji encamên dagîrkeriya hatî encamdan di navbera NKSê û îtilafê de nemayîş kirin. Li ser bangên hin aliyan derbarê yekrêziya helwest û navmala Kurdî bi taybet ya Mazlûm Kobanê Sekinî PDKSê û bi erênî nerxandin li ser hêviya ku daxwaz bê seqayeke pak û guncaw û dabînkirina baweriyê peyda bibe ku divê hemî girtî û binçavgirî werin serbestberdan ofîsên partiyên siyasî û NKSê werin vekirin. Rêgirî lê kar û çalakiyên siyasî rewşenbîrî û civakî herwiha gelek xalin wan ve girêdayî werin encamdan. Ew yek ji bo giringiya qonaxê û daxwazên wê yên siyasî ne.